Hin însan hostayê karê xwe ne. Ew bêjin çi ew e? Tu nikarî ji wan re tiştekî bêjî. Wek va hostayê têne mala we. Ev ê ku tadîlat madîlata dikin, dolab molaba çêdikin. Ew jî hostayê karê xwe ne. De ji bavê we zêde ye. Ji wî hostayî re bêjin, Hosta, ez vê dolabê ne li vir, a li vî alî dixwazim. Li wir çê nabê. Çima? Li hesabê min nayê. Hostas qurbana te mal ne mala me ya. Hema xêra xwe qilîmayê li vê derê bixe, mezêne li virê ciyê qabloyê heye, bila qablo xuya neke. Qilîma li wir çê nabe. Qilîma, em qilîmayê li erdê bixin, em çawa bikin qilîma acaba? Heh, min dît, em ê qilîmayê li vê derê bixin. Mezênin li vir jî ciyê qabloyê heye. Lê ez ê qabloyê dîsa ji vir bikişênim. Lê bila qabloya we xuya neke, ez ê qabloyê di pacê re derxim li dora bînayiyê. Ez ê sê tûra bavêjim û werim qabloyê lêxim. Çawa ye? Zaf baş e. Şeş metre qablo kete me zaf baş e. Ji her tiştî re bersiveke wa heye. Wek va hostayê senayiyê ev ê ku tadîlata ereba mereba wa çêdikin. Ê wa jî ji her tiştî re bersiveke wa heye lê di nav bersiva wa de mantix tine. Hiş çûye. Çimkî di heman demê de 15 tişta difikirin. Hene hosta. Newlo. Çirax tiştekî dibêje. Cîran hatiye on dort on beş anahtar dixwaze. Muşterî li vir tiştekî dibêje. Navê te çi bû birayê? Harûn. He? Harûn. Harûn. Hûn kengê harin senayiyê ferq nake. Şeveqê li saet şeşa harin. Hima di destê wa hostaya de dirûmek heye. Hima. Ji ereba te yax tê. Ji dirûma te yaxtê. Tu rebenê Xwedê, belkî te zêrê xwe firotbin, te kredî kişandiye, te ji hevalê xwe deyn standiye, te ji xwe re bi 500 milyarekî erebeyek standiye, ê hima moralê te xerab kî. Ev ereba te çend model e? 2004, dîzel. Ax! Ya hima te ji xwe re du trilyonê dî avêtbûna serê.